بخير هاتن لدارا کورد. ایرو امی بچن قرسه. باجارێک و لە نێزیکی قافقاسیایە لەسەر ڕێگینی کەونین ئاناتۆلیایی و مەزۆپۆتامیایی ڕوونشتیە. قەرس بە کەلەهاخۆ، بە ئاواهین کەویری، بە ئانی و بە مانزەرایینێ بەرفی ناودارە. دوی ڤیدیۆییدە ئەمی قەرسێ بە دەنگێکی هیدی، زەلال و بەریز ناس بکن. قەرس لە هەریمەکە استراتیجیکی هاتیە ئاواکردن. ji ber vî cihî bacar di dîrokî de beriyî bazirganî û beşaristaniyan cuda re têkildar bûye. Riyî îpîkî ji van herîmen re derbastı bû û qers ji bo bazirgan, rêvî û şaristaniyan cuda cihîkî girîng bû. Di vî bacîr de şopeyên serdemeyên kevn, Mîrata Selçûqî, Osmanî û Rûsî li hev tin. Ev hevciyana dîrokî رومەتە قەرسی دەوڵەمەند بکە. لە قەرسێ دیرۆک تەنێ دە ناو پەرتووکاندا نایە دیتن. ئەو دە شەکلا کۆلانان، دە کەڤیران ئاواهیان، دە دەنگی بازاڕی و دە بیرانینە ماڵبەتان دەدژی. قەرس بەجیهی خویی ناوبەرە هەریمان، هەم جیهی گەریە، هەم جیهی ڕاوەستان و دفکیرینی. کەلەها قەرسی لەسەر بلانداهیەکی لە ناوەندا باجیر ڕاویستە. دەسەر کەلەها مرۆڤ دەکارە کۆڵان، چەم و چیایینی دەردووری ببینێ. دیوارینی کەڤیری و چیهیوی کەلەها ji bo nasînî dîroka bacîr dikin navendekî girîng. Dedemên kevin de ev cî ji bo parastinî û çevdîriyî riyan hatiye bîkaranîn. Dema berf leser dîvaran dikeve, keleha qersî berûmetekî taybet xuye dibe. Ji qersî ve em dikarin ber bî anî ve biçin. Anî leser platûyekî aram li kîleka çemî arpaçayî ye. Li gorî UNESCO li anî şopeyên niştecîbûnê nêzîkî 2500 sal dom kiriye. Bacar di sed salînê dehem û yanzdehem de wekî paytekta padîşahiya Beqratiyan geş bû û leser şaxekî riyî îpîkî cihîkî bazirganî û çandî bû. Li anî dîr, mêzgift, saray, kervansaray, dîvar û cihînî leşkerî hene. Mîmariya Ermenî, Rûjelata Romayî, Selçûkî û Gurcî li vîr di heman herîmeyê de tîdîtin. Ji ber vî yekî, anî wekî mûzexaneyekî vekîrî tê hesabin din. Bîdengiya platûyî, kevîran kevin û çemî arpaçayî bi hev re dîmenekî hêzdar çî dikin. Anî me dîroka têkiliyînî mirovan bibîrtînê. Di bacarînî dîrokî de gelek caran ziman, bawerî û hunera gelênî cuda li hev tin. Ji bo vî yekî, bedewiya anî di vî bi hestiyariya dîrokî û berîz were dîtin. Navenda qersî bi avahiyên xuyên kevîrî tî naskirin. Dehên kolanan de rîzênî avahiyên ku ceserdemê Rûsî mayîn hene û bandûra mîmariya Baltîkî nişan didin. Dergîhên mezin, pencereyên rêkûp û dîvarînê qelew rûmeta bacarî kuda bikin. Mûzeya Qersî cî berhîmeyên arkeolojîk û etnografîk ji serdemeyên kuda diparîze. Qers bi zivistanên xuyên berfî navdar e. Berf li ser ban, platû û dîvarînê kevîrî dikeve û bacar bi rengî spî vedike. Li derdora Qersî çiyayê, deştên ferî ji kesîn ku cihwêzan, wênekîşî û rêvîtiyî hez dikin, manzerayên balkêş pêşkeş dikin. Li ser masaya Qersî, penîra Qersî, hîngil û çay cihî taybet hene. Xwarin li vîr rêyekî ye ji bo mêvanperverî û çîkirina sohbetê. Qers bacarê keleha kevîr, anî, rêvî îpîkî, berf û bîranîna gelek gelan e. Li anî dîrokeke çayê neve dibe. Li navenda bacî mîmariya kevîrî têr e. Di deştê çiyayînê Qersî bîdengiya xwêzan mirovan dikare. Hekî biçî Qersî ji bo keleha, anî, mûzeya bacî xwarinî herîmî dem bikevde. Spas ji bo temaşekerînê. Ji bo vîdyoyînî dinê li ser bacar, dîrok û çand bi şopavên Dara Kurd. Henta